Daxuyanî ji bo riya giştî, Em hemû sûcên ku hikûmeta Tirk li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dike şermezar dikin. Bi taybet wan sûcên ku tê de hevalên me şehîd ketine ji bo civakê û ji bo mafên jinan bi taybet. Bi boneya salvegera 22yemîn ya şehadeta heval Sema Yuca di girtîgeha Çanxalê de em wê bi rêzdarî bi bîr tînin ku di dew heftî şeşan de 1998an de şehîd bû. Bi vê boneyê em hemû berxwedêrên ku di sed rojan di giravê birçûbûnê de ne ji bo Rêber Apo silav dikin. Di roja 22 Hizêranê de balafirên Tirk li malekê gundê Hilincê de û di encamê de sê hevalên me şehîd ketin. Zehra Berkel weke kesayeta şorişger rolekê wê ya çalak hebû ji bo azadiyê jinan, ji bo jina jina azadiyê xwe bi dest bixîne. Wê xeta berxwedanê hilbijartibû. Habûn Xelîl di refên herî pêş de di Kongra Star de bi berpirsyarî kar dikir. Her wiha wê beşdarî di şerê li hember DAIŞ'ê jî kiribû. Ew DAIŞ'ê ku ji aliya dewleta Tirk ve hatibî destek kirin. Dayika Emîne Weysî li hember li hemû qadên Rojava ji bo jinê rola rola wê hebû. Ev her sê jin bi destên bi destên tarî ku li dijî îradeyê jinê ya hatine şehîdxistin. Ew jinên ku bi fikr û felsefeyê Rêber Apo rolekî girîng di Sûriyê de lîstin û cihê xwe di hemû warên civakî, siyasî, aborî û rêxistinî di şoreşê de girtin. Di vê warê de jin bûye pêşenge parastina destkeftiyên şoreşê û şehîdan. Bi vîn û îrade bi hêz Bi vîn û îradeye bihêz jinan dikaribû li hember terorîstê şer bikin lê mixabên ev jinên şoreşger di bin navê terorîstê de ji aliyê sîstema kapitalizma va tên şehîdxistin. Dîrok şahidî sûcên ku dermafên jinê de jinê de bûne, mînak, Mirîbêl û Sara, Rûnahî, Leyla, Fîdan, Dayikê Eqîde, Gulê Selmo, Fatme Hecî, Havrîn, Se'd, Hind û Denîz û gelek ji bilî van ev hemû sûcên kuştinê bi destê dewleta Tirk û bi erêkirina sîstema navnetewî ji bo şikendina îradeyê jinê tê kirin. Em weke Kongra Star bersîfa me ji bo van êrişina îsrara di şoreşa jinê de û berdewamkirina şoreşê ye. Ev şoreş bi sekna hemû jinên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û hemû jinên Rojhilata Sûriyê û hemû jinê Sûriyê. Ew pêlanê êrişê li ser Hilincê ji bo ku em gav paş de bavêjin û sekna me belav bibe. Em weke Kongra Star roja 23 Hizêranê wekî roja tekoşîna li dijî sûcên nasnameya siyasî ya jinan radigihînin. Ji îro pê ve wê rojê 23 Hizêranê bibe roja bilindkirina asta tekoşîna siyasî û em bêdengiya hemû rêxistinên mafên mirovan şermezar dikin. Em dixwazin ku hemû aliyên sûcên şer dermafên jinan de dikin werin dadgehkirin. Em soz didin şehîdên xwe, şehîdên xwe ku em ê riya rûmetê berdewam bikin û ji bo yekkirina axa Kurdistanê û şikandina qeyd û bendên li ser riya giravê Îmraliyê. Jin jiyana azadî. Jin jiyana azadî. Jin jiyana.